Di gel hatina vayrosê koronê ji bo Iraqê û destnîşankirina çendîn haletan xelek bi rêjeka berçav dest bi kirîna maskan kiriye û boye sedema wê çendê ku kargeha Elweledî li Mosulê çarçef û maskên nexweşxana durustketin niha bi awayekê berdewam ebtinê maskan amade dikin ji ber ku daxwaziyeka zor li ser heye. Herçende ev maske bi goreyî pîverên saxlemî berhingariya vayrosî naketin ji ber ku çi filterên wesa pêve nînin. احنا بصراحة يعني بدنا نشتغل هاي براستî em nûka kar dikin ji bo durustkirina maska. Bêguman ev e xizmeta giştiya û xizmeteka hawlatiyan e. Berî em van maska durust dikîn, me gelek karê dît kirin. Belê nûke em dawameka dirêj dikîn û heta rojên bihinvedanê jî em kar dikin. دوام. Rêveberê giştiyê kargehên dirînê li Mosulê wesa bo dengê Amerîka diyar ketin ku li destpêka hatina vayrosê koronayê ji bo Iraqê bargiraniyeka mezin ketiye ser milên wan û niha ew bi awayekê berdewam kar dikin û çendîn demjimêrên zêde kirêkarên wan kar dikin ji bo dabînkirina maskan bo hawlatiyan. عمل طبعا نۆکە فشارێکە مەزن لەسەر me heye û daxwazî li ser maskan zor bûye lewma em demijmêrên zêde kar dikein her ji berî spêdê heta êvarî kar dikein da ku maskan dabîn bikein û em hawlatiyan dilniya dikin ku kargeha me dê kujmekî zor berhem hînîtin sera rayî wê çendî ku niha ev kargeha gelek kêmtir ji ewan daxwazên nûkê heyin li ser maskan. Vê kargehê daxwast hête kirin ku 2 milyon maskan dirist bikin. Dihêta zanîn ku kargeha Weledî yekemîn kargehe li Iraqê û Herêma Kurdistanê bû durustkirina maskan û rojane zêdetirî 30,000 maskan berhem tînît. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.